Şehîdê hayê ku em îro tên wa bîr tînin, van lehengê weke Egîd, weke Elî Çîçek, weke Akif Yilmaz, weke Şehîd Mezlûm em bîr tînin heval, em ji bîr nekin ku ev zarokê vî gelî ne, zarokê we bûn. Gelek û miletekî ku zarokên vî rengî bînê dinyayê, xwedî vê qehremantiyê, xwedî vê rometê, xwedî vê cesaretê, ew milet tu care bin nakevê. Gereke her tim jî bi hêvî bawer bê. Ji bo vê jî em ê her tim bi şehîdê xwe, bi rêberê xwe, bi xeta xwe, bi felsefa rêberê xwe bawer bin. Ku ev felsefe, ev şehîd wê me bigihên serkeftinê.